Nehêle, nehêle, nehêle. باشه نه باشه. Bakurê Kurdistan bajarê Geverê gundê Birdikê. Rojek ji rojan, sibe zû ye, kar emelên gundiyan gelek in. Îro jî gund de sê îşên mihim hene. Ber vê çendê şefeqê ewil bo ciwanekê xaniyekê çêdiken, hemû tê de zibare manê haykariya yê ku didiken. Vê carê jî gund de ciwanek zevicît. Hemû ciwanên gund kom bûne lez û bez xaniyekê bo çêdiken. Dûra têbiştine warê mori berxan nav pazı de weqetînin. Piş hozê vegerin tên serberiya xwe diken biçine deweta cînarê xwe. Yanî îro gund de rawestan çinîne. Pişt xîmê xanê xelas bûyê em gel gundiyan derkewine rê diçin bo warê morê. Xan wer xan wer xanê lê xana min wer xan wer xan wer xanê dey mala min wer xan wer xan wer xanê lê xana min wer xan wer xan wer xanê dey mala min. Maşallah bereket lê bît çiya birên pazı ve reng daye. Dengê berx û pazı geliyan wastiyêt. Dayê werda werda canê werda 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 dayê werda werda canê werda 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 Mala eleylone barken. Gelî temaşanan îro em hatine çiyayê More warê Zozanê gundê Birdikê. Rêya me vê carê jî kete navbera Rojhelat û Bakurê. Pişt me Rojhelat e gundê Goranê Heseniyê. Lêre jî gundê Birdikê. Çiyayê More ketiye navbera bajarê Wanê navçeya Başkalan yanî Elbakê û bajarê Cilemêrkê navçeya Geverê yanî hudûdê sinorê her du bajêran e. Milek vê Elbak e gundê Xaşkan, milek vê jî Zozan in, war in gundê Birdikê û Dêlezî. Îca wê carê em hatine lêre warê Birdikê, warê Çiyayê Mor e. Îro lêre hoze heye. Hoze ew ye wextê demsalê gundî tên berxan napazı derêxînin. Lêlê werda lêlê werdayê Mala eleylone barken berda berda lêlê berda. Mala Leylo di barkin Were da were da lê lê were da. Ay dilê me îro kul kirin lê lê were da lê lê were da. Dilê me îro kul kirin lê lê were da lê lê were da. Gundî roja hozê dikene şahî dîlan. Aliyekî keyfê, aliyekî jî pezê xwe doşin hozê diken. Lê lê berda canê û berda. Levent, Belê. îro wiha cilbergê Kurdawî Belê. tevî tu hatî çi? Xwedê em hatine hoza paze. Em ê Belê. paze hoz kin. Îro êdî em berxa jê bigin. Yanî hûn wiha hozê dikene keyfxweşî. Erê Xwedê bo me şivê dawet hekî ye, wekî dawet hekî. Bazê xwe hoz dikin, dirûnê nexwe, çoy vedixwin, gelê dikene keniyê, dikene dawetê, her tiştekî em dikin. Peki xweşiya we çiyane? Ma bajêran xweştir ne şehran? Belê wellahî ew hewa e, ew awa e. Yanî be dilê min ez dêjim Îstanbulê jî tînim. Yanî ew hewayê sanayî ew hewayê dukelê û niza çi lê ya çi tişta weran çinîne he. Heme doğal e. Yanî heta aw jî dahî di têna bi we xanayê. Belê me got em hatine çiyayê mor zozana warên berdikê. Ca niha milet kom bîye mayne heya pazê. Xane em te binasin navê te. Navê min Samî ye, ez xelkê Berdikê me. Te hej ew dê ekîba xwe ser sehê me hatiye, ser çûyê me hatiye. Di gela xê hatiye, em pê serbilind bûn di ser çûyê me hatiye. Yo ke hoza me ya pazê ye, em ê paze hoz kin bexka lê bigirin. Belê. Ew ye em hatine zozana yanî ne Çi paz. çaxı her sal çi çaxı hûn hozê dikin? Devamlî ew dê em hoz dikin. Yanî mesela heftê cihek em bedenê de beş jî şîkî nebî. He ne ne biharê bexi kena paz didan. Belê belê heftê cihekî bedenê ema min dehekî ji hena de şemak ye mesela. Şemak dibî pişingî dikene heftê cihekî bedenê hoz dikin. Şemak çi ye şemak? Şemak ew e yanî dayikî an nehewişin bexik şî bixwin. He. Ew e. Ew zû mezin bin. Belê bexê ji cindî çêbin, bexê bêne firotinê. Ne hûn hewtê carekî têne hozê. Ey em têne lê zozanê me, zozanê bedike. Em lê hoza pazê xwe dikin. Piştîngê roja hoze hebî em devamlî gel bêyî xwe tîne lê hozê dikin. Çona pazdarî lê ye çona? Gela ji hatiye, gela xweş e. Çend pazdar li we heye gundê heybe? Hiza 400 paz heye. Yani wekû berê heye wan. Ne wekû berê çi ne ama dîsa ji baş e 1500 paz, hiza 400 heye. Yani têo gund dike. Belê. Xwarina gund. Erê têo heye. Hûn firuşin ji an ne? Erê şîş difiruşin, têo mala ji digirin, xec dixwazî, bo xelkê ji digirin. Yani merdaniya ji heye. Erê heye, heye. Be zata xwedanê pazı gem merdaniya hebî. Çi nebî qe çi ne. Ser xeber dem rêka me û zozana nexweş e. Belê. Ebe bêyî me rahatsiz dibe. Yanî gela zehmet e. Rêyê nexweş. Erê wala rê nexweş rê çêbî rêya cindî bo bêyî me çêbî zozana yê du zozana têne lê Belê. Rêke ji nexweş e. Sê çar hezar pas dibe gel di doe. Bi zozanana de. Peki xweşiya wî deyê çi ye ya wê zozanê? Zozanê kaniye, çiya, muriye yanî her tişte nêgizê bige heta pancarê çûrê bitûn. Aha xweşiya wê ye jî. Bêhna hesabê Erê gela xweş e. Peki edî mesela jiyana gund ser çi edî? Jiyana mesela paziye. Hema ew ye paza. Pazdariye. Erê pazdariye. Em hê ziyadtir çenîne yanî dibêje tişta edî hebî çenîne. Belê. Ca rojî hûn hetê hûn keyfê jî dikin. Belê erê wala em keyfê dikin, samura danên, çoyê çê dikin, yê heske goşti dê bi xwe çêket yanî ew ye. Belê ca niha kitabê ya paz re. Belê tê niha paz bêt. Paz tê niha jor da bêt, keyfe jor da bêt. Belê. Leyzî têt ne? Aynı xeberê te tê bila zît bê teliye pişingê dê bişte bê bêyî tê dezgerekê pazî gêrine pişingî tê pazı hosken şanê berxa tê ayrî bin yê paz tê ayrî bin. Paz tê bî bişte zozana bex tê bî bişte zozana. Peki şana peyda dike me ku berê? Şan ne? Şan jî baş in ya şan ji her derekê tê. Erê peyda dibî her sama sada peyda. Şanetî an hedene min qirayî sikom da şanetî bikim. Vallahi. Erê vallahi billahi an hedene me hep qirayetî ez ê meş. Xoş ye. Eya zozanê wan dane xoş nîn. Ba xwe dey maşallah gul û beybûn in ya. Ya tê çi şaney be. Belê. Şanê qirayetî. Eywa zozanê mûre. Kovboy. Erê vallahi. Rast ya, kate îro hatiye zoma xwe warê xwe. Belê, cih warê berê ne. Em dihane wan zomane, me pez didot, me nan dipat, me meşk dikêya bira. Erê wala, îca îro êdî em ketine em neşên çi bikin. Erê wala bira. Belkî berê xweş bû an ne? Maşîn makîne deda me pez deda wala berê xweş bû. Xwe çi dike berê Wala berê xweş bû wê qayanê me mirovî nededî me însanetî nededît. Erê Xwedê. Piç û mezinatî kewş bû. Me qedê mezin hatike yê xezûyê yê xesiyê yê tiyê niha edî tiştê we re nemane bira. Peki te bîra zamanê berê yê zoman yê wanan kiriye? Erê Xwedê em bîra dikin berê dî em neşê. Erê Xwedê. Erê wala bira. Belê. Êdî hûn çi dikin wan çiyane hûn çi pancar? Xwedê edî em neşê biçine cahil çinê çoyînê dikin, çirîşê dikin, mendê dikin. Vallahi hayata liye bomboşka. Hayata min ya İstanbul'u hiç hayat çinine zaten. Hayata İstanbul'u evde bijim çoğuna. Ey çalışanı hebin çi şulket. Ey çalışanı nebin neşi şulket. En eski bis rojana azatım liye. Hayata liye bomboşka. Yani te bo çi gundê xwe hêla tu çû İstanbulê? Yo şul çine bu xolu. Şul heba ey şul çinine. Şul memleketi şul çinine. Ey bis baz hey, ey seh baz hey. Ey jî xwedîn hedene şonê nî ey bo nobûsî. Yani hayata gundan bomboşka. Hayata liye hayata İstanbul'u nov teyik. Xalo uca te bijim. Xwedê çûna miyo İstanbul'u. Şuliye çine bû çûma İstanbul'u. Ez neçûm kerî çû. Ez du kere kere çûm. Min got em hev çine lê geçima xwe bikin. Lê jî hêdî kê bi hobûne çike neşê kê bide niha kê bîne 20 milyon. Me hê tu edge ez kê ücretî. Ez kê ücretî te heqê wê bide yê ew dî bide. Kîlo tomatêsê İstanbulê 80 90 milyonî pare. Lê tenha 3 kîlo bikire 100 milyon ye. Te 4 kîlo bikire 100 milyon ye. Dîsa jînalê yo İstanbulê çête. Îca tu çû tu pişman bûye. Ez pişman xwe. Ez pişman. Te pêş te teliye çi diye tu jî te neçû İstanbulê. Ndiye neçûm İstanbulê lê ji Xwedê hema me ya de wê da dabos dike yanî me. Pazdarî. Ey pazdarî ey me dabos dike. Ama niha jî dîsa jîna lê yo İstanbulê çête. Be Xwedê têne bêra xwe, têne hûza xwe, têne ewa xwe. Êwe çine mala xwe tena rûnê nexwe. Ne heqê wê de, ne heqê ceyanî çe yê ew ê dide. Her kesek geçima xwe tiye. Ew bîst paz hey tişî xwe xwedan keliye. Ama İstanbulê te neşî xwe xwedan ke xwe. Peki îro çi dike me lê? Yuke xalo lê paz şey nişamo ke û jenî hatine nod ew hevşinkiyon hey pazî xwe dotine. Hûza xwe kene. Tên hew sîzo xwe sobin Xwedê hez ke dî çi nebe. Ew xweşiya hê bile bedila hemd. Ay wallahi xalo be Xwedê em hatine lê hewê lê kîleyê hewê İstanbulê kîleyê heme nême. Te İstanbulê te mehekî bimîne di rojî lê bedela sola İstanbulê ye. Jîna lê jîna xweş e. Rengê İstanbulê node. امرت کلشولو بردانو ویلو لو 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 ویلو لو لو جا دل من و بردانو جا امر من تالام بو ام پیروی بچنه و منده ویلو لوی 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 ویلو لوی لوی ام تورای بچنه و منده جان دلی کر امری من کلشولو بردانو ویلو لو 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 ویلو لو Em hatine bazı mêjînin hûsken şemoke bazî me. Em hûs dikin, Belê. doşin, Çane îsal durma pazı çane. Allah bazgala cindiye, boşe. Yani Bas. şire. Ey Xwedê şîre. Şîre boş e em ön tiya me zêde alatî Şire çi lê dikin her şire. Şîre em hedene sütçî heta aydî piş aydî em ê benkena panî. Kuru. Hanî wellahî tu ca Hanî Hesen û Kema Halî Bedir û Cema Halî Xalika bira Hayî sore so sore hu hu lepa Hanî mehsika pê hêke dabirone xa Hanî ez birînda harem tu çima dina Halî sibekê ra habûm helge beya Hanê mehbûb seke hinî helber eywa Hanê te bo çi de girî mali bo wêra Hanê kerasî ne hene pê bikem dîla Hanê kerasî ke here te heserê çoka Hanê çome gelyo û kî gelyo kî te henge pora bixana Hamen aribûşê re Henge me bi xoçenî hîne bazar dere Henge xanê bi tu xa hanî Wellay tu ca hanî. Navê min Eyîb e. Ez eslê xwe Ensarî me. Ocaxa Hisarkê bavê min yê çarê wê Hisarkê de ye. Baxa bidê. Kurdê Îranê. Erê ez ne ez Kurdê Tirka me. Babiştîna min çû Îranê em mane Îranê de em nehatin. Ya gelek ewan. Mamê Eyüp emrê te çend e? 86. 86 sal emrê te çawan derbas bû? Wellahî emrê min wiha derbas bû. Ez şikurdarim be dergahê Xwedê. Hinde cara emrê min gel mirova xweş derbas bû. Hinde cara ji min nerehetî dît ve ez bêxayî bûm dayîbavê min mirin. Ez mame êtîm. Ez neh sala mame Kertînîsê. Ez heft sala ji mame Lala Hacoyê Xaşka Derawê. Du sala ez kirime nobetçiyê xwe. Peki ew bihara wiha xweş. Derheqê biharê de wa çol û çiyane, çiyayê mor e, geliyê berdikê tu çi dibêje? Ez dibêjim mesela heger em qedrê wê dinyayê bizanin Xuda nehmet ke cindiye da me, em pê xêr û xêrata bikin, Xudayê xwe bîr nekin. Ew giya hemû qudreta Xuda şîn biye. Heyf ser koka xwe. Pê destûra Xuda, Xuda dibêje tu şîn be şîn be. Ewa ne'meteke Xuda dayî me ger em be Xudayê xwe şikur dan. Navê te bi xêr. Qurban navê me Mecîd ez Kurdistana Îranê gundê Siltaniyê. Em yûke lê Kurdistana Tirka dawetî de gundê Bêdik dawetiyê Senan e. Xwedê min bi ekîb ke ya Rebî em hatine xidmeta cenabê te. Dostiniya we eleqa we gel wan çi ye? Kurdî ye kurdî. Belê dostiniya me teqrîben ya 20 sala pite ye heta niha em ceyê dost in. Gundê we nêzîkê kurdî. Belê em teqrîben seneyê başkala dibin. Belê. Cihe dostiniya me qedîm heye. Piştî hindî xizmatiya me wan çêbiye. Êdî Xwedê he honekî em gelî xizmatî û dostiniya me heye. He berdewam e. Xanikê te xa hanî wellahî tu ca hanî Hesen û Kema halî Bedir û Cema halî Xalika bira hayî sore so hore hu hu lepa hanî mehsika pê hêke dabirone xa hanî ez birînda harem tu çima dina halî sibekê ra habûm helge beya Hanê mehbûb seke hinî helber eywa Hanê te bo çi de girî mali bo wêra Hanê ke Te berê çand dua dikir mam. Welahî nayê te gotin. Xuda me efû bike axa nayê gotin hindî min cegebe danê reqsandinê. Mentiqê re hemû dua dilaje bêje hemû dua to ez. Ka tu ji xêra tu nayê te xêr. Raşta ez nayê me Emîn e, ez yê Sultanî me. Belkî yanî ew insanetiya hûn xwe welatekî hatine welatekî yanî ev bo çi? Xwedê sean em ew malane 20 sal e dost in. Gel hede min e, hey gel hede rabûne, rûniştine. Wanî em hey gel hede bûne. Hem wanî her niha jî dostîniya me dewam dike. Yanî Kurd bo hindê maşallah tifaq in gelekî bo insanetiyê. Şükür elhamdülillah ey ola bo hindê em gel tifaq in. Şükür elhamdülillah. Peki lê yê Bakurê jî têne lê dawetê te yê berdike? Ew jî têne dawetê me çend co hatine gund dihatin. Çend co dihana gund hespê me hingê vî oliya de dihatin dihana pê hespa dihana gundê me. Belê yanî ticareta ji gelî heye? Belê gelê gel heye. Pêş de hebû niha qet bûye. Pêş de hespê me dihatin heykê me 20 30 hesp hebû dihat bi wan mazot înan dihatine bêdeke. Şehîd dihana wê de sibê zû dihatin dihana hana gund. Min gelî morê de hatin. Gelî morê de hatin 10 15 sal em hatin. Ben Xuda gelî mor maşallah çend xoş e ew de. Xoş ez xwe di co peyotî re hatim çûme. Ew re çûm. Pancar lê dikir. Xwedê me pancar wextê pancar em nedihatin. Bêje hewm bû em dihatin. Çi hewnî em dihatin. Keyê befê hebû paz ay dihana zû gel xoş bû. Wayan dihatin zûzana dihana naşiya. Kerasî ne pê bikem dîla hanê kerasî ke here te hesarê çoka hanê çoma geliyo o kî geliyo kî te henge pora bixana hamen arı buşîre henge me bixoçenî hîne bazar dere henge xanê bitixa hanî wallahi tu ca.